Li herêmên Kurdên Sûriyê du kampên malbatên DAIŞ'ê hene ku tê de nêzîkî 70,000 ji 54 welatan ji malbatên DAIŞ'ê ku piraniya wan jin û zarok in hatine bicihkirin. HSD berdewam hişyariyê dide ku çi êrîşeke Tirkiyê dê bihêle kontrolkirina kampa Hol û Roj ne pêkan be. Bêguman balkêş e ku her carî Serokkomarê Tirkiyeyê tehdîdekî li ser Rojava û Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê dike, di heman wextê de em dimeyzînin ku pîlanekî pê re derdikeve, pîlanekî DAIŞ pê re derdikeve ortê. Ev pîlana DAIŞ jî berî niha hepsa Sînaa ji xwe vala derket, hêzên me ew ya vala derxistin. Anha em dibîsin ku gelek melûmat hene û di hundir kampa Holê de Gelek xeterî heye ku cardî êrîşekî weke hepsa Sîna li ser kampa Holê bê kirin. Li gorî berpirsên rêveberiya kampên Bakur Rojhilatê Sûriyê dibêjin ku bi zêdebûna gefên Tirkiyê tevgera şaneyên DAIŞ'ê jî zêde dibe. Feyrûşah Remezan dibêje ku niha di nava kampa Roj û Hol de asta tundiyê pir bilind bûye. Ji bo vê jî aniha xwe tenzîm dikin. Aniha xwe ava dikin. Dibêje dibê dewleta Tirka xwe hazir dike, dibê hevalbendê me xwe hazir dike. Bila dinya zanibe. Yanî ji bo vê jî heta hat vir de 5000 hene, 5000 hemû jî xwe niha hazir dikin. Li Kampa Rojî ku bêtirî 500 malbatên DAIŞ'ê hemwelatiyên Ewropî hatine bicihkirin. Rêvebira Kampa Roj, Nûra Ebdo dibêje ku tevgereke nenormal li kampê heye. Malbat gur bûne mîna ku ew li benda çekdarên DAIŞ'ê ne ku wan ji kampê derxînin. Esnayê tehdîdatê Tirkê ser herêma me çêdibin. Bêhtir ev malbatê te dît malbatê DAIŞ'ê ev ê di kampa di Holê de, kampa Roj de bêhtir bi hêz dibin, bêhtir bi quwet dibin. Heta xilayê wa yê ji derveyê kampa te xurt dibin û dixwazin malbatê xwe ji kampa derxin. Hêjayê bibîrxistinê ye ku roja Yekşemê 12 mehê jî Meclisa Sûriyaya Demokratîk MSD û Hêzên Sûriyaya Demokratîk HSD û Rêveberiya Xweseriya Bakur Rojhilatê Sûriyê civîneke hevbeş a werte li dar xistin. Encamên civînê jî ji bo raya giştî eşkere kirin. Her sî aliyan hişyarî dan berdewamkirina şerê li dijî rêxistina terorîst ya DAIŞ'ê û gotin, Heger Tirkiye êrîş bike, dê HSD berevaniya herêmên xwe bike û dê ev yek bandorê li ser rola HSD derbarê jinavbirina DAIŞ'ê bike. Zana Omer, Dengê Amerîka, Qamişlo.